Li baxê min bû zivistan Hay dîlberê tem gulistan Li baxê min bû zivistan Hay dîlberê tem gulistan Hay dîlberê tem gulistan Çelmesi gul bağ bistan Wêran ez mal min xerab Ay dîlberê tu melale Feqê teyran îdî kale Wêran ez mal min xerab. Tu hem gulî em rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gulî em rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekîmî em loqmanî Wêran ez mal min xerab Ay dîlberî tu melale Feqê teyran îdî kale Wêran ez mal min xerab Ay dîlberî tu melale Feqê teyran îdî kale Nexweşekî pir bê hal e. Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevan û şopînerê me yê ezîz û delal û çi kesê ku li me guhdar dikê him li welat û him ji dervî welat. Em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe dikin, bernama Xemla Hunerê. Îro li gel me yî dengxweşek ciwan ji bajarê Elî Ticoyî û Cemîl Horo û Ednan Dilbirîn. Ji bajarê xwediyê xwezaya xweşik ji bajarê Efrînê îro li gel me yî dengxweşa ezîz û delal Hêvyar Hemo. Em xêrhatina te dikin ser sera û ser çava te hatiyî. Sax bê Reb xêra xwe dil te bê û ez jî we gelkî spas dikim li ser vê bernameyê ku dihêlê her mirovek hunera di hundir wê de birê ev bernameyê xemla hunerê vê hunerê di hundir xwe de derxê. Gelek spas ser sera û ser çava careke din te hatî ji xwe destpêka te yî destpêka te yî got derbasî em bêjin çi îzahe be çi qenat bin yekem car e ez bawer dikim hevpeyvîn bi ter tê çêkirin yanî em bêjin heleqa bi ter tê çêkirin ji aliyê te yî hunerî de. Belê. Moralê te çawa ye gelo hêvyar hema tu ne mutewettir bê? Na moral hinekî mutewettir hinekî. Ez ji xwe destpêkê min dît wilo hebekî tu bike nekê cara yekemîn. Erê. Ji her tiştî bi yanî gelek jî tên cem me, gelek hunermendê mezin jî hene tên cem me dema derbas dibin û bawer bi gelek cara jî hevpeyvîn jî bi wan çêbûyî lê hebekî wilo tewettir çêdibe ew jî saya kamerê pişkî heybeta kamerê. Bi xwe hêvyar tê ji bajarê Efrînê yî. Bajarê Efrîn dilê Kurdistanê li ber dilê me hemiya şêrîn û destpêkê jî min got min got bajarê hunerê yî û bajarê xwedî xwezaya xweş. Bi zeytûnê xwe nas kirî, bi aşîtiya xwe nas kirî, bi wê şînkaya xwe jî nas kiriyê. Lê mixabin anha di bin destê dagirkera de yî, di bin destê hova de yî û em dibêjin ti carî ji wan hovar namîne, ti carî ji wan terorîstar namîne û wê rok bê wê gelê Efrîn vegerin Efrîn. Lê tu ji kû de yî ji bajarê Efrînê? Em vê ji te nas bikin. Destpêkê navê min Hêviyar Hemo ye, ji xelkê Efrînê me. Ji gundê Hesê navçeya Mabeta. Belê. Tê ji navçeya Mabata ji xwe navçeya Mabata anha hatî dagirkirin ew jî. Me destpêkê jî got, me got ti carî ji wan zalimar namîne, ji wan neyarar jî namîne. Helbetê wê êşa koçberiyê û penaberiyê hebe lê ji me re em dixwazin tu behsa wê bike hebekî. Di 2018 de dewleta Tirk Efrîn topebaran kirin. Em koçberî herêma Şehba bîn, Şehba û Helebê. Demê em koçber bîn em zarok bûn. Ne hebekî bîr nedibir. Eywa. Di wê demê di temenê te çiqas hebû hêvyar? Ez rafa heşt bîm. Belê. Tê be 13 14 salî bî. Emrê te jî ana dirêj be, ana emrê te çiqas î? 20. 20 sal. Temenê te dirêj be inşallah salê te hemî bi xêr û xweşî derbas bin. Ez bawer dikim te anha li bajarê Qamişlo rûniştî, tu li bajarê Qamişlo jiyana xwe berdewam dikî. Lê tu dixwînî, em ji te nas bikin bê tu çi dixwînî û tu çi kar û xebatê dikî. Ez xwendekara Zanîngeha Rojava me, beşa hendest hewesî û ez di ber xwendina xwe re karê ragihandinê jî dikim. Her bijî ji te re û malbat jî li vir yan ne li vir e? Na malbat li Çapa ye. Silavê me ji malbata te re heye, him dayika te him bavê te. Lê em behsa warê te yî hunerî bikin hêvyar. Destpêkê me behsa Efrîn jî kir lê em werin aliyê te yî hunerî. Aliyê te yî hunerî me behsa dayik û bavê te kir lê bêtir kê pêşgirtiya te kir, kê hişt ku ev dengê te belav bibe? Bavê min piştgiriya min kir. Di 2017 de 16 17 bavê min perwerdeya tembûr vekir. Ez vêra yani ez vêra dibîm alîkar ez diçûm perwerde hazir dibîm. Demê ez vedigerîm malê ez bi xwe saz tembûr jî dixim. Ez vedigerîm min xwe xwe perwerde dikir. Ê bavê min ji min re digot heger tu dixwazî mislen dengê te xweş bibe ya ew li ser sazê te baş li sazê de baş fêr bibe. Ew baş fêr bibe di hundir hundir xwe de yanî hundir dilê xwe de ber sazê re bistirênê. Ê hêdî hêdî min hawil kir yanî ez dengê xwe bilind bikim yanî dengê xwe ji hundir dilê xwe derxim. Fe demê min derxist cara yekemîn bî bavê min piştgiriya min kir. Bavê te bi xwe hunermend e yan ne hunermend e? Distrêne bes ne hunermendekî bi nav û deng e. Her bijî ji bavê te re û her bijî ji dayika te re. Bav piştê û dayik jî her tiştê divê em keda wan her dua ji bîr nekin. Silavê min ji her dua re. Silavê me ji wan re hene û him jî dengê te bawer bi gelekî xweş e. Lê ê te bi xwe berhemê te tune nine? Na. Di demê bê di wilo te dana li pêşiya xwe. Dengê te gelekî xweş û him jî dengê çiyayî yanî dema behsa Efrîn dikin me destpêkê jî got dengê Efrîniya bi rastî gelekî xweş û him jî Efrînî zîrek in yanî him ji aliyê ji aliyê çi de bi zîrek in û va him jî tu bermecê jî dixwînî. Di aliyê komputer wan de jî tu jê hatî aliyê teknîkê de. Lê ana em li çi guhdar bikin bi dengê te xweş? Strana Bêtucan hunermendê nemir Heycanê. Heycanê kerem bik. Ey canê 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 lê canê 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 lê canê werem herin dîlanê lê canê şoreşel Kurdistanê lê canê şoreşel Kurdistanê lê canê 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 lê canê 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 lê canê Werem herin dîlanê lê canê Bikin kêf û seyranê lê canê. Kurdistan pir şîrîn e lê canê Kurdistan pir şîrîn e lê canê Tev de mêrg û kanîn e lê canê Ew welatî rengîn e lê canê Ew welatî şîrîn e lê canê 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 lê canê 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 lê canê Werem herin dîlanê lê canê Bikin kêf û seyranê lê canê. Kêfa welat çi xweş e lê canê Kêfa welat çi xweş e lê canê Dilê yekî her geş e lê canê Hey canê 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 qurbanê Hey canê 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 qurbanê Canê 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 lê canê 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 lê canê Werem herin dîlanê lê canê Bikin kêf û seyranê lê canê. Wey her bijî hêvyar dengê te li dinyê bê strana canê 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 rastî tu gelekî mizoqe destpêkê jî te stranek hunermendekî nemir Aram Dîkran got û him jî te ana ya Bîto Can got lê bêtir hunermendê wilo tu jê hez dikî û bêtir tu lê guhdar dikî û tu pê bandor bûyî kîjan hunermendê? Ji hunermendê xurt Ez Bêtu Can gelkî guhdar dikim û Bilind Îbrahîm Kerwan yanî ev ev Hesen cewê min in. Belê û wekî din em vegerin bajarê Efrîn. Ji ber hertim em Efrîn bi bîr tînin. Dema em bîr tînin jî helbetê wilo hebek xem jî tê ser dilê me hebek êş jî. Lê em ji bîr nekin Efrîn di dilê her kurdekî de ye û divê herdem û herçax jî dilê her kurdekî de bi kurdê welatparêz bi taybet. Tê zanîn li Efrînê berxwedanek hat kirin, berxwedana serdemê di qonaxa xwe yekemîn de 58 rojan berdewam kir. Di qonaxa duyemîn de heta anha jî berdewam e. Em silavên taybet ji şervanan re dişînin û sersaxî ji malbatê şehîda re be û şîfayek acil ji hemê birîndara re. Lê em werin aliyê te yî hunerî. Him zehmetiyê ana te dikişînî bêtir çi ne gelo? Di aliyê wext de. Ji ber min a berî aniha jî qal kir ez xwendekar im û karê ragihandinê jî dikim fe ez gelkî bi bi stranê re mijûl nabim yanî derfetê min tune ez gelkî ez perwerdeya xwe bistînim perwerdeya stranê lê ema em xwe dîsa qut nakin di hema navberê xwendin û xwendin û kar de xwendin û xwendin de em hebekî navber distînin ku em strana Yani perwerdek xwe strana bistînim. Carê tu li zanîngehê Nasirê. Ez strênim. Him hevalî te jî bi te re hatine mecbîr kir em silavê ji wan re bişînin. Bibûrên qusura me efû bikin li pişt pencerê xwişka me Hîbayê û him jî xwişka me din Lîla va xwe veşartî silavê me ji wan hene. Helbet ew jî bi te re alîkar in. Lê ewana Nasirîn ez bawer dikim ne? Na Nasirê. Saeta we xweş bê ku hûn pê Slavê me ji wan re jî. Belê. Hatin ji bo bêtir moral bidin te. Belê. Saeta we xweş bê. Ji bilî wan kes heye wilo bi te re alîkar di aliyê hunerî de bi wekî din di di aliyê moral de bijî hebekî. Hevalên min yanî her hevalek me heye alîk manewî didin me re. Agê heval bin ki malbat bin. Ji xwe di riya xwişka lava re me te nas kir him gova hevkarek me heye hevalek me heye ku dengê wî gelkî xweş e. Lora me dengê te bihîst, bi rastî dengê te gelekî xweş bû û serkeftin ji te re bi him di hêla xwendinê re û him di hêla karê te re û him jî di hêla strana de û dengbêjiyê de. Lê weke staylekî te heye tune. Yanî em bêjin bêtir stranê teqlîd xwe pê digirî yan staylekî te yê cuda heye? Xwe ez strane di hedî guhdar dikim ji ber mere mere pê dihese hesti di hundir me de hemî di strane di hedî de derdikevin. Yanî mere bêhtir kanê bi dengê xwe bilîze mere kanê hestên xwe derxê bi riya strane di hedî. Belê dengê te jî rind e te dî em bi Efrînî dibê rind e ê me dibê baş e. Erê. Belê hêviyar ji milekî din gelek komê me xweser hene bi taybet piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa jinê Gelek komên xoser hebûn û heta ana jî hene û berdewam in jî û tu dibînî gelek klîpa derdixin, gelek berhemê xweş bela dikin. Gelo tu tevlî wana bûyî, tu nebûyî? Na, ez tev wan nabim. Bes demê ez Şehba, em koçberî Şehba bîn, ez teqrîben heya berî ez bêm vir ez di çand û nehrê de min kar dikir. Tu derketî klîpê hevbeşiyan? Na. Lê weke gava hefelat. Hefelat. Erê. Di nava hefelata de te tenê te li sazê dixist ya te distra jî? Na min distra. Distra. Erê. Te distra. Em werin aliyê te yî sazê hebekî tu bêtir li kîja amûrê dixwe yan ku tu di kîja amûrê di bêtir xurt ê? Ez bes li sazê tembûr dixim. Hinekî ez tê de zeîf im ji ber ino me ber ji qalkirê derfetê min gelkî. Tu bala nabî. Er belê. Belê. Hêviyar lê ana em li çi guhdar bikin bi dengê te? Ez zanim bêtir kêfa te ji axaftinê re nayê. Her ez dixwazim em biaxivin. Tu dixwazim herin stranê ê de kamê herin stranê vê carê min bi ate bikin. Tamam. Stranê narîne hey narîn. Kerem. Narînê hey narîn hey narîn hey narîn narînê hey narîn delalê. Ez û tu heval in hey narîn hey narîn Ez û tu heval in delalê Narîn ka çiyayî hey narîn hey narîn Narîn ka çiyayî delalê. Nav gel û giyayî hey narîn hey narîn Nav gel û giyayî delalê Qesra bava bilind e hey narîn hey narîn Qesra bava bilind e Delalê xatra ji mal bav bixwaze hey narîn hey narîn xatra ji mal bav bixwaze delalê narînê hey narîn hey narîn hey narîn narînê hey narîn Delalê. Wey tu her hebî dengê te li dinyê be her bijî ji te re hêviyara hêja û delal. Hêviyar e tu di zanîngehê de dixwînî him jî te behsa fakulteya xwe kir. Lê weke di zanîngeha tê zanîn him musabeqe hene pêşbirk hene û wekî din jî festîval carna hene. Gelo tu beşdar bûyî û dengê xwe ya na? Dibe demê em berî em ji Efrînê derkevin min carekê di festîval de ez bim muşarek. Û îsal. Piştî hefteyekê festîval heye. Ew kom yan di tenê? Na ferdî. Ez bi tenê. Her bijî ji te re wele em ême ez dibêjim tê gelekî tê de dayê bike can nizanim. Divê moralê te wilo xurt biha divê moralê te rind bibe te dî. Vê herdem û her çax jî em bi bîr bînin em bêjin hêviyar divê xwe xurt bike. Di jiyana mirova de û destpêka merov bi di çi warî de bi tu dibînî dema tu derbasî zanîngehekê dibi dema tu derbasî refekê dibi destpêka wê divê tu xwe xurt bike. Rast e gelek zehmetî merov derbas dibin. Di çi hêlê de bi di hêlê jiyanê de mirov rastî gelek zehmetiya tê. Lê divê tevlî wilo ew vîna wî neyê şikenandin, ew îrada wî neyê şikenandin, herdem ew hêviya wî hebe. Bawer bike ew hêviya hanê herdem riyê serkeftinê ji mirov vedike. Ca lewra em dibêjin hêviyar herdem bera ew vîna te berdewam bê ji bo tu bigê armanca xwe, ji bo tu bigê pêşeroja xwe. Lê me behsa aliyê te yê xwendinê û aliyê hunerî kir. Em dixwazin em vêya zelal bikin, ji ba te tijmer ana diyar bike. Gelo tê di hunerê de berdewam bê ya bêtir tê xwe bi xwendina xwe vê girê tê? Hoê ekîd yanî di jiyana her xwendekarekî de em dikarin bêjin xwendin tiştê esas e. Bes di alîkî de jî mewhîbê me re lazim e me re mewhîbê xwe ji bîr neke. Me re istimrar bike. Na ez bawer im ez ê di vê mecalê de bimînim û inşallah di demên pêş de jî em ê berhemên taybet ji min re yanî xas fînî ez dikarim bêjim ez ez ê çêbikim û belav bikim. Te got xas fînî te wilo hebekî bi zimanê erebî te axivî. Erebiya te çawa ye? Stranê te yî ji aliyê erebî de zîrek ya na? Ya wilo tu dikari bêjî? Ez dikarim bi erebî jî ez di stranê dibêjim bes kêfa min gelekî ji stranê kurdî re. Bêtir mero xwe bi kurdewariya xwe bi girêde, bêtir mero xwe bi zimanê xwe bi girêde. Dema em behsa ziman dikin jî herbetê ew çanda me yî, ew folklora me yî, ew kultura me yî û him jî herdem û herçax jî dijminê me jî êrîşî çi dike? Destpêka ku êrîşekê tîne ser deverekê êrîşî zimanê me û êrîşî zanîngehê me û dibistanê me dike. Lewra em dibêjin divê em xwedî li zimanê xwe derkevin her bijî ji te re hêviyara delal. Lê hêviyar me behsa gelek tişta kir em ê anha stranekê guhdar bikin bi dengê te. Sağ ol. Hoy felek Ji bo îçe te ez hiştim Ji hevala Emrê min çarde ye ez xuya dikim mîne kala. Hoy felek Ji bo çi te ziştim Ji hevala. Emrê min çarde ye ez xuya dikim mîne kala. Carek bi tenê. Miraza min way felekê. Ji kul û ji derda hov dilê min her dinalê Hoy felek Hoy felek. Ax felek felek ey zalim felek Kanî Kurdistan ka birca belek Ay felek felek ey zalim felek Kanî Kurdistan ka birca belek Ax yeman eman sed şarî eman Xelkê em kuştin avêtin çema avêtin çema Ax yeman eman sed şarî eman Xelkê em kuştin avêtin çema avêtin çema. Gelek spas hêviyar ser vê strana xweş te destpêkê wilo kul û derdê me te anîn ser ziman û ji milekî din jî te behsa navê Kurdistan kir. Kurdistan bihuşta dinyayê, Kurdistan bi her çar hêlê xwe yekê û çiqasî dijmin me ji hev jî qut bikê em ê li hev xwedî derkevin û ew deverê me yê ku hatine dagirkirin jî wê ewana vegerin çi Efrîn bê, çi Serêkaniyê bê, çi Girê Spî bê û him jî li her çar hêlê Kurdistanê û wê rok bê jî em ê zora neyara bibin, em ê zora zalima bibin. Ti carî ji wan jî namî. Yanî zilm çiqasî bidû wê, wê dawiya wê zilmê bê, wê dawiya wê neyartiyê bê. Li hêviyar herî dawî gotina te ji gelê me re çi, gelê me yî him li Bakur û Rojhilatê Sûrî û gelê me yî li welat û ji dervî welat û him jî gelê bajarê Efrîn jî bi taybet Gotina te ji wan re çi him jî weke silavek ji malbata te re, ji dost û hevalê te re, ji kesê bi te re alîkar e. Di dawiyê de jî ez we spas dikim ez bo hatim gel we û inşallah min demek nêzîk de jî vegerin welatê me Efrîn cihê şehîdan cihê welatparêzî ye. Daxwaza min ji nifşa bê re ku her kes li ser xwe rehet bibe. Bi Efrînkî dibin rehet bibe. Belê. Ser xwe biteebe Bi ser xwe biteebe ji ber ew cîlî misteqbel in. Ew yê ku dihêlê civak birêve bibe. Yanî ew yê ku civakê birêve dibe û çi mewhîbe çi ji aliyê helbest, stran, Muzîk yanî her tiştekî di hundir wî de hebe berdewam bike û yê ku yê ku armancek dilî wî de hebe ez bawer im yê bigihîne me'al istimrar istimrarî Belê berdewamî. Berdewamî ê bigihîne. Belê. Hêviyar mala te ava bê em jî bi hêvînê ku demek nêz ku Efrîn rizgar bibe û em werin li gel we û wek me destpêkî jî got hevpeyvînekê em ter li wê de çêkin di bin darê zeytûnê de û him jî divê tu me biezimînî li wê de jî. Gelê Efrîn naskirîn bi xwarina xwe xweş jî. Lê ême bêtir kêfa me ji kibêr tê. Te dî Helebê nêzîkî we be ew kibê Helebî bê hûn jê dibên çi? Em dibên kufte. Kufte. Min li ber xist ez zanim navê bi erebî jê dibêjin kibê lê hema çi be ehem şî gewerin li gel we ser sera û ser çava jî dijî hatibû hêviyara hêja em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin lê divê tu stranekê bêje ku navê Efrîn tê de hebe. Tê kîjan stranê bêjî? Strana Efrîn hatû. Efrîn hatû lê em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin. Temaşevan û guhdarê me li gel me bû Hêviyar Hemo anha bi stranekê em ê bernameyê bi dawî bikin kerem bik. Efrîna tu xwe me xweş e Heriyê sir û qal û qirş e Efrîna tu xwe me xweş e Heriyê sir û qal û qirş e Xebera tê ji yara min da Dê bên yara te nexweş e Xebera tê ji yara min da Dê bên yara te nexweş e. Yarê ez ê xwe bitegînim Ger ez nemrim sax bimînim Yarê ez ê xwe bitegînim Ger ez nemrim sax bimînim Nav li te kir gula salê Ez bilbilim dil birînim Xêrî te kesî min tune Lê binirim ez bimirim Efrîna tu xwe me xweş e Heriyê sor û qal û qirş e Xebera tîj yara min da Dêvên yara te nexweş e Xebera tîj yara min da Dêvên yara te.